روش باشه بانو ام دلکرا آلیکار da mabun ne var ya? Kastım bu ne? Evet. Em destpêkê bixwînin piştî em ê dîsa li ser texta çê bikin kavê çawa çê dibe. Kî bixwîne? Kî bixwîne? Lêkera alîkar xwestin. Ez dixwazim biçim. Ez naxwazim biçim. Tu dixwazî biçî. Tu naxwazî biçî. Ew dixwaze biçe. Ew naxwaze biçe. Em dixwazin biçin. Ew naxwazin biçin. Hûn hûn dixwazin biçin. Hûn naxwazin biçin. Ew dixwazin biçin. Ew naxwazin biçin. Başı. Nal vir dilekera alîkar ya xwestin de tişta tê dîtin du lêkerên me hene. Yek lêkerek alîkar e, yek jî lêkereke bingehîn e. Ew lêkera bingehîn tişta ku em dixwazin çê bibe. Ev e. û lêkera alîkar jî xwestin e. Yani daxwaza me ye. Di kurmancî de em çi dibînin li vêderê tişta herî girîng ku bala me dikişîne her du lêker jî hatine kişandin. Her du lêker jî. Di hinek zimanan de tenê lêkerek tê kişandin. Lê di kurmancî de her du jî hatiye kişandin. Her du jî li gorî kesan hatine kişandin. Ez dixwazim ez biçim. Yani tê vê wateyê. Ez dixwazim ez biçim. Ez dixwazim tu biçî. Ez dixwazim ew biçe. Ez dixwazim em biçin. Ez dixwazim hûn biçin. Ez dixwazim ew biçin. Yani hem xwestin hatiye kişandin û hem jî çûn hatiye kişandin. Lê demê wan cuda cuda ne. Demê wan cuda cuda ne. Ya lêkera alîkar li gorî dema niha hatiye kişandin. Ne var ya? Bi di hatiye kişandin. Ez dixwazim, tu dixwazî, ew dixwaze li gorî dema nihayê. Lê ya din li gorî dema bê hatiye kişandin. Vekî em bêjin ez ê biçim, tê biçî, ew ê biçe, em ê biçin, hûn ê biçin. Di dema bê de bi tê pêşiya rayekê, rehê lêkerê bi wî awayî dema bê derdikeve holê. Ji ber çi yek dema niha ye? Ji ber çi yek dema bê ye? Ji ber ku dema tu ji yekî tiştekî daxwaz dikî dem jêre divê. Eger ew dem qasî qurmiçandina çavekî bijî dîsa ne dema niha ye. Dema ji niha û şûn de ye. Dema ku ez bêjim bêrîvan ez dixwazim tu bixwînî. Ez niha jê dixwazim lê heta ku gotina min ji devê min derdikeve û heta ku ew bixwîne keliyek biçûk derbas dibe. Ew jî dibe dema bê. Nabe dema ku ez diaxivim. Ji ber ku hîn gotina min di devê min de ye ew ji ber ku daxwaza min nizane nikare biaxive. Divê gotina min ji devê min derkeve bigêje guhê wê ku ew îca dest bi xwendinê bike. Di wir de jî demek derbas dibe ne var ye? Ji ber wê na daxwaza min ez bi dema niha daxwaza xwe dikim. Lê tişta ku ew bike ez pêwîst e ya jî mecbûrim jê re bi dema bê bêjim. Ji ber ku di wir de dem heye, di navbêrê de dem heye. Ev hat fêm kirin vaya. Ji bo wê na demê em van lêkera bikişînin, lêkera alîkar em bi dema niha dikişînin, lê lêkera ku em dixwazin pêk were. Yani ya ku daxwaza me bicî bîne. Minak ez dixwazim bixwînî, ez dixwazim bimeşe, ez dixwazim bikeve, ez dixwazim rabe.
Yani ev xwestin tim yeke. Lê îca tişta ku ez dixwazim tê guhertin. Ew tişta ku ez dixwazim tê guhertin jî ez ê wêna bi dema bê çê bikim. Ya fêm kiribe pirsê ve hene. Eval Mahmud. Mamoste em lêkera alîkar dema borî de nikarin. Belê karî bêjî min Min dixwest. dixwest. Ew bes em divê pirtûkê de dema niha dibînin û dema bê dibînin. Em di pelê rûpelên pêş de binerin ku dema borî hebe em ê dema borî jî bibînin. Dema borî jî em ê di dema borî de bibînin. Baş e? Yani em ger hemû deman di rojekê de bibînin ve giran were dem jî têrê neke. Em hediye dî biçin bi Kurdî gotinek heye dibêje hûr bajo, kûr bajo û ga mêşîne. Ne var ê? Nam hemû dersê di rojekê dibidin dibi ku hûn bêşin ne baş e. Bila êş çê nebe. Em hûr hûr herin, kûr kûr herin. û bila kes nêşe. Baş e? Pirs. Mamoste ev her duk lêkeran jî. Em goray cinavkên kesane yekî em dikişînin anca em karin ji bo du kesa jî bikeşînin. Ez bixwazim mesela ez bêjim ez dixwazim tu biçe. Ez dixwazim biçe. Ez dixwazim tu biçî. Tu biçî. Ez Erê tu dixwazim biçî. Ew hûn biçin. erê. Min hûn pir kesin. Yani divê em cinavkên kesane êdî jî em pêk bînin. Ez dixwazim Viyan û Evîn û Bêrîvan û Selhedîn û Hesen biçin. Niha famkir mamoste. Dirêjê tu dixwazî ew biçe. Tu dixwazî ew biçe. Ew biçe. Yeke Evet. tu dixwazî ew biçin Biçe. kome. Tamam yani ew jî dibe yani. Tu dikarî ji bo kit ji bo Evet. kom Ji bo her çê duka jî çêke. bo hemûya çê dibe. Ey tamam. Tu dikarî cinavkên li viraj xwe hinek jê kitin hinek jê komin. Ê viraj hinek jê kitin ji komin. Tu dikarî kit bikî kom bikî. Ew li gor daxwaza te dibîne. Tu dikarî daxwaza xwe ji milyon kesî jî bikî. Tu dikarî daxwaza xwe ji yek kesî bikî. Tu dikarî bêjî ez dixwazim gelê Kurd rabe ser piyan. Milyona kes wêbtere rabin ser piyan. û tu dikarî bêjî ez dixwazim ez rabim ser piyan. Wê demê tê tenê bixwe rabî ser piyan. Baş e? Wekî din? Li vir de em dibênin mamoste cinavkên kesaniyên xwerû tê karanî cinavkên kesaniyên tevandî kar nayê. Dema borî de em ê bitevînin, bikarbînin. Cinavkên tewandî em ê dema borî de bikarbînin. Min dixwest tu biçûya. Min dixwest tu bihatayî. Min dixwest te bibînim ya jî bûya wayî. Tamam? Fêm bû? Em li vir hinekî dikarin çê bikin ji bo baştir bê fêmkirin. Bi kinayî çê bikin. Ji ber ku lêkerek em rojane bi kar tînin girîng e. Em cinavkê xwe binivîsînin kî bêje ji mir cinavkan? Ez, Tu, tu, ew, ew, em, hûn. hûn, ew. Baş. Li vir lêkera xwestin gerek were. Xwestin em ê bikişînin li gorî kesan, li gorî dema niha. Gerek du were, ne were ye di? Rehê wêna çi bû? Xwaz bû. Piştre li gor kesê yekem î, e, in. Erê, ez dixwazim, tu dixwazî, ew dixwaze, em dixwazin, hûn dixwazin, ew dixwazin. Piştre lêkerekê bêjin. Lêkerekê bêjin. Hatin. Hatin ji bo dema bê ez werim, tu werî, ew were, em hûn ew,
verin. Ya jî forma duem jî heye ji bo hatinê. Ez dixwazim ez bêm. Ez dixwazim tu bêyî ew bê. Em hûn ew bên. Dema bê em wisa binivîsînin jî ne başa. Ev jî li gorî dema niha. Fêm bû? Baş. Eger fêm bû be em derbas kin ji ber ku di jiyana rojane de ji xwe tê bikaranîn pirs hey tune. Li vir hîndarî heye. Em hîndariya li vir wekî karê malê bidin. Ji ber ku li vir dibêje lêkerên di nava kevanekê de li gorî raweya fermanî bikişînin. Hûn dikarin li malê vana li gorî raweya fermanî bikişînin. Baş e. Lêkerên di nava kevanekê de li gorî forma rast bikişînin. Me berê kişand dibû ji xwe di deman hademedî tibûn û bi bêjeyên li jêr hevokan çê bikin û dikarin bi xwestin hevokan çê bikin. Em derbasî navê sebze û fêkiyan bibin. Baş e. Navê sebze û fêkiyan. Hûn nas dikin sebze û fêkî? Erê. Yên zêde. Kî dikare bixwîne? Tê bixwîne bala azîz. Bixwîne, tamam. Tu fêkiyan bixwîn, bila heval Selhedî jî sebzeyan bixwîne. Belê. Be li sûkê yek navên sebze û fêkiyan binivîsin. Fêkî, alû, tû, xox, tiriyê, zer, vîşne, hirmî, şemamok, hêjîr, tiriyê, reş, mandalina, hinar, portekal, sêv, zebeş, mişmiş. Heval Selhedî. سبزه دوزک بخدنوس کارتول لیمون بیواز ایسوت فاصولی فرنگی گلگل کلم گزیر بالیجان سیر گندر خiyar. Baş e. Ji vanayê ku hûn nas nakin hene? Kî can? Gilgil. Ez dibêjim ji garisê re gotine gilgil. Ew hinek herêm ji garisê re dibêjin gilgil. Kî can herêm dibêje? Semsûr. Na, garis. Çima sevsin. Ama gılgıl tiştekî din ema musta. Çi ye gilgil? Wek genim ama ne xwarna xwe hekî zehmet e. Ha, Ne xwarna xwe Gran. girana yani ne garis. ana garis. Nizam. Garis kî jan? آلو چیه ماموستا؟ Alû jî erikê şînin. Êt kesk. Erik. Tu zik li ber avê çê dibe. Gerek tu divê tu herî ber avê tu li wê derê tu zikê bibînî. Cem mala me heye mamoste. Cem mala we heye? Karî heftiya pêşiya me bixwara bîne bila bibînin tu zik. Navê tûzikekî de jî tune bû. Tu zik? navê gorî de Tu zik e. Dem bamen tiştê. Sendik tişkîdî. Tu zik e. Nav avê de çê dibe. Evet, Rêyê ez xwe anım. nav avê de ne û derdkeve ser avê. û tama xwe pir xweş e. Mirov datînî keleka sebarê girarê û dixwe û pir xweş e. Erê bamen tiştê de jêr Çi digotin. digotin? Ay bîramana. Dema tu çû mavê ji diya xwe pirske. Beyadê ew ê ku li her derê jê dibêjin tu zik li gundê me navê wê çi ye? Baş e? Dibêjim erê. Tamam. Mamosa kartol. Kartol ji petat are hin herêm dibêjin kartol. Petat. Hin dibên petat, hin herêm dibên kartol. کلم Kelem lehane ye evayê viraya. Ev keleme. Ve demeyan Musa bikin li binê wêneyan ji xwe ciyê vala hene
Em yek bi yek birêzê pêve biçin. Evel evîn em şte dest pê bikin. A yekemîn çi ye? Em dibêjin huluk. Huluk. Hûn dibêjin huluk. Huluk ere hulukî. Huluk erikê keskin, alûye. Tamam baş e fêm bû. Yê tu emîn? بالیجان Balîcan. آره رجی برجانی رش Bacanê reş. Tamam. مامۆستا çima behcanê reş. Reş e ma tu Bacan, nabînin weke bacan, qîrê ye. Wana ji firingyar jî bênin behcanê sor. Erê. Her yek navekî wê hey çima rengat te giş dikin. Familya wan, malbata wan yek e. Dendikê wan wek hebin, bizlê wan wek hebe. Bên behcanê zer. Dema şînbûna wan wek hebe, hemû tiştê wan wek hebe ji heman malbatê ne yek sor e, yek reş e. Minak di malbatekê de tenerî zarokek porzer e, zarokek por reş e. Tu dibêjî zarokê porzer, zarokê por reş. Hema were Tu nabê bozo û reşo. gotin tên wenda kirin. Ne heyf. Kîjan gotin tê wenda kirin? Gotina firingî bi kar naynin mesela. Li cema çi dibêjin? Em dibên firingî em nabêjin behcanê sor. Li cema çi Min dibêjin? bacanê sor mamosta. Cema? Domates. Domates. Cema? Şmet camacı devin tomat. Cema? Şamık. Şamık. Min heva şamık jî derket. Cema? Bacani sor. Cema? Balcanê sor. Deme jî dibe bacane sor. دبیجم بالجان Lin cihat dibêjin Stenbolî. Stenbolî. Dibe ku demê kevin de yek ji Stenbolê hatibe bi xwe ranî bi gotibe Stenbolî. Lin cihat dibêjin Firingî. Lin cihat dibêjin Şamık. Lin cihat dibêjin Tomate. Lin cihat jî dibêjin bacanê sor. Pênc navê xwe niha derketin. Baş e? Lê welatê wê ne Kurdistan e? Sevzeyeke biyanî ye. Li wêran şarî çê dibin. Li cim ev Güderi? gelek çedin. Li wêran şarî çê dibin. Çezbin. Li cime jî gelek hene mamosta. Kurdistanê pir çêdibe lê welatê wê ne Kurdistanê. Baş e. Sisê. Dora kê bû? Gizler. Gezer. Çar. Mamosta Hecir. gizir ya gizer. Ew herîm hinkî peyv diguherin ferq nake. Gizir. Gizir, gezer ferq nake. Her du jî dikarin bi kar were. Secir. Hecîr. Tamam. Gizer. Pênc. Herîxan. Gizer. Vişne. Vişne. Şeş. Şeş zebeş. Heft. Hinar. Heşt. نازم هشت Evel Mahmut İsot. dor derbas kir tişna be evel İsot. ruken. Heşt. İsot هشت İsot İsot. Evet. Baş e. Ne? Hirmi. Ermi. De. Li vir qartol tan. Ulcema. Em dibêjin pitat. Petat. Em jî bên petat. Petat, kartol. Navekî de heye li herêmên din. Tine. Yazde. Evîn. Limon. Duazde. شماموک Ki şemamokê nas dike? از جناستکا Şemamok welatê xwe Kurdistan e. Ji bo wê yani ew jî Kurd e yani. Sêzde. Pivas. Pivas. Tamam. Pivas jî hin herêm dibêjin pîzav, hin herêm dibêjin pîvas. Lê pîvaz em bikartînin. Çarde. Mişmiş. Mişmiş. Pazde. Fasoli. Şazde. Balcana sor. Hevde. Hevde. Garız. Garız. Hicde. Kılem. Kelem. Nozde. Nozda tuzik. Tuzuk. Tuzuke. Bist. Hena Dirî reşk. Li vir heye dirî reşk. Tu heye mamosta. Tu ye reşin. Tu reşin. Tu reş. Tu reş hene. Tu şemî hene. Ve xwariya tu şemî. Mamasa boşka van duraşkın ya. Çava? Boşka xotine. Yani ger tu ese boşka xas bir buçuk heye. Vir evtine. Şu bu az bijim duraşkın. em jê dibên hilû tirşk. Halî tirş dibêjin ji tu reşkê re. Ev nana, ev tu ye, tu ne dirî reşke, tu ye. Li vira tu heye, tu ye. Wêne tu ye. Tu ye reş, tu reşk. Bîst û yek. Em jevîn dest pê bikin dîsan. Bextenûs. Bextenûs. Bîst û du. تریرش Triye reş. Bîst û sê.
Portakal. Ew ji porteqalê zêdetir dişibe mandalîna. Mandalina? Abi buldum mandalina. 24 Gönder. Renas. Gönder. 25 Tırı. Triyezer. Triyezer. Yazı Başı. 26 portakal. Portakal Salhadin 27. Sev. Berivan 28. خيار Ruken 29. Xox. Xox. Eval Mahmud. Ya go behna xaşa sir. Sir hat eştere. Başı. Em derbaskin. Em herin kirin kiryari ya jî kirînê rodî fêkiyan dikire. Rodî diçe dikanê fêkiyan dikire. Sertaç û rodî hene elvêderê. Sertaç û rodî. Kî bibe sertaç, kî bibe rodî? Tu sertaç, tu jî rodî be. Tamam. Sevbaş kuya dikin. Ez dixwazim 3 kiloyan bikirim. Başa bikire. Ez jî 2 kilon dikirim. Tiriye reş çawaye. Ev jî nexirabe. Ez 2 kilo ji tiriye reş dikirim. Başa. Ez jî dixwazim kiloyek nar bikirim. Kiloyek frengî, baqek, begdenos ji pevîstin. Pevîstiya min bi baqa pîvazan têr heye. Ter. Ter heye. Divê ez kartol, tibir, gizêr û sîrik jî bikirim. Çima tu ev qes zêde zebde û fêkiyan dikirî? Mêvanên me hene. Baş. Em pirsên li jêr li gorî diyaloga li jor bibersivînin. Ve carê jî ez bipirsim hûn bibersivînin. Tim hûn pirsikin hûn dibersivînin. Berivan kî dixwaze 3 kilo sev bikire? رودي تغازل 3 كيلو سيف بكره Selhadin rodî çend kilo tiriye reş dikire? Rodî 2 kilo tiriye reş dikare. Aziz kî kiloya kinar dikire? Sertaç kiloya kınar dikire. Herîxan pêwîstiya sertaç bi çi heye? Pevîstiya sertaç bi baqek pîvazên têr heye. Evin rodî ji bo çi ev qas zêde sebze û fêkiyan dikire? Rodî ji ber ku mêvanên wan hene. Mêvanên wan hene ya jî mêvanên wî hene rast e tamam. Em derbasî kiryariyê bibin. Kiryariyê jî rodî û firoşkar kî firoşkariyê fêm dike? Tu fêm dikî? ازو هبال سلحتين De تقال bixwînin. Ji kerema xwe re. Ez bikim Rodî. Evet. Kiloya qidaman bi çi ye? بدو بانوتانه Ka jî kerema xwe 2 kiloyan bide. تو تشتكي دين دوازي Ez kiloyek jî dendikên gulan dixwazim. وكي دين دغازك تهيا Belê. Litreyek jî ava fêkiyan hemû dike çi qas? بالتباهي دكا حيشت بانوت ونيف Kerem bike. كرم داربه Baş e. Li vir dibêje beşên hevokan bikinin hev û hevokan temam bikin. Yek em bêjin rodî ji firoşkar çi dixwaze, çi dipirse? B gotiye elvêderê yek B buhayê qidaman dipirse. Erê. Baş e. Li jêr de heye. Bes. Erê. Yê duyemîn kiloya qidaman Bi du panotane. bi du panotane. Baş e vê demê ji bo du mirod karin de binivîsîne. Tiştên ku rodî dikire Bi tevahî dike 8 panot û nîv. bi tevahî dike 8 panot û nîv. Erê. Ew jî sisê dibe A. 4 rodî kiloyek Dendikên gulan. dendikên gulan dikire 4 dibe E. 5 Rodî, litre, Rodî. ava Fêkiyan fêkiyan dixwaze. dixwaze. litreyek ava fêkiyan dixwaze 5 jî dibe C. Baş e. Li vir têgeh û peyvên kiryarî heye evîn tu dikarî bixwînî vana? Pirs dibêje û bersiv jî bila viyan bêje. Kiloya muzan bi çi ye? Kiloyan muzan bi sê panot û nîvan e. Nîv kilo bindek dike çi qas? Nîv kilo bindek dike neh panot. Ev bi çend panotan e? Ev bi 15 panotan e. Lübek kelem bi çi qas ye?
Libek kelem bi 4 panotane. 205 gram kakilên guzan çi qas digire? 205 gram kakilên güzan 5 panot digere. باشه مالا بابا لفر Bindek çe mamoste? Bindek. بندق جرب فندق ام كردي بيجن بندق لفر تكبرن الكترونيك هي از زندكم لمالا وحمويان تكبرن الكترونيك هنا ام درسا پیشیامه ده تنه بخوینن هندکارن لمال بنه وانا داگرن ام تنه بخوینن در باسکن و پشره ام در باسی راویا بلانی ببند درسا پیشیامه ده باشه نه دمو بمینه خوش دم باش